پشتی کو مجلس لشکری دێرزور کو دبن سیوانا هێزن سووریا دموکراتیک هەسەدێدایە ئۆپەراسیۆنا باگەرا جەزیرێش بۆ ڕزگارکردنا گوندەوارن ڕۆژهەڵاتی چەمێ فراتێ لە پارێزگەها دێرزۆرê ڕاگەاند وڵاتین عەفرینê ev ئۆپەراسیۆن weke gaveke girîng dîtin. Hin welatî ji kemîraya dengê Amerîka re axifîn û piştgiriya xwe ji bo Hesedê di vê operasyonê de anîn ziman. Em ê vîdarin bi rizgarkirina Reqayê û bi rizgarkirina Dêrezorê alûziya Sûriyê ber bi rewşekî siyasî herê. Elbette pêşketinên eskerî wê bi xwe re gelek tiştên siyasî pêşerûjê da bîne. Eger Dêrezorê bi destekê werê rizgarkirin ew ê dibe xwedî wê deverê. Ev ya jî tabî gelekî girîng e yani ji bo me ji bo Qesedê ji ber ku Qesedê ne tenê ji bo Kurda ye. Yani ev ya jî cî gerek mirov bizanibe li ser banga milletên gulwir jiyan dikin. Nisbok mezin ji Ermeno heye, nisbok mezin ji Erebo heye. Bi serkeftinên Qesedeyên li Reqayê û her wiha li Dêrezorê jî wê êdî ev hêz daha bêtir xorttir bibe ku wek em dizanin êdî du hêz li Sûriyê dimînin rejîme û Qesedê di demên gotûbêjên cinêfên dema pêş de yani êdî ev du hêz wê bi hev re belkî bi hev re rûnin û li ser rewşa Sûriyê nirxandinek bêçêkirin. Ev jî yani dide diyarkirin ku Qesedê hêzekî rizgarkirinê ne hêzekî ku tenê kontrola xwe davêje ser bajarên ku li Sûriyê hene. باسم شيخ عشيرة البوبنة بناوی خو علا بوبنا لعفرینê em supasiyên hêzên Sûriya Demokratî dikin ku operasyona rizgarkirina Dêrezorê dest pê kirine. Em weke pêkhateya Ereb li kantûna Efrînê dixwazin her devera Sûriyê ji qirêjiya terorê paqij bibe û ji Daişê rizgar bibe. Pêkhateya Ereb li Efrînê dibêje em tev dayekin û tu ferq û cudahî di navbera Kurd û Ereban danîne. Em ê bi hevra Sûriyayê azad bikin. Bajarê Dêrzorê jî hatî parçakirin bi avê Furat ji bo Rojhilat û Rojava. Wek em zanin tewazunat iqlîmî jî bûye û teqsîm çêbûye Şerqul Furat û Garbul Furat de jî. Şerq ê Qesedê û tehalûf e û Garb jî wek em zanin rejîmê ye û ê Rûsyaya. Vê emeliyê ge Qesedê megê Dêrzorê rejîmê têkeve qismê Şerqul Furat. Hûn jî wek tehalûf elan kiriye ino em nêlin rejîm ovê qutka. هذا قصده دكورم ببيجن دسك بر أورمانجن ويهنا نتاني أم بيجن إعلان كرنا فدرالية نتاني جبو قضاء عسكري أم بيجن استراتيجيك عسكري بجرندس نا هروها جبو إيرو وقت جواك روشة جند هندري ويدا تشاوية جب سري جندا هات إيرو فنجرة ودوباره نبي. هزین سووریا دموکراتیک به پشتیوانی کوالسیونا ناو نتوی دست به پنگاوکه نول ڕۆژهەڵاتی سووریە لە دێرزۆرê kirine. Çavên welatiyên Efrînê li vê pengavê ye û ew bihêvîne serkeftina Hesedê terorê ji nav bibe û rê li ber Sûriyeke demokrat û nenavandî veke. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.